پشتی نافبرکی کرد ام به هفرانه تماشاوانه جا و بشه برنامه خدا امی سیاست آنکره نقاش بکن وکی کتی زانه پشت هفته حزیرانه پارلمانتویا ترکیه هات نو کرن چار پارتیین نو چار پارتی کتن مجلس ترکیه جوان چار پارتیانجی تو یک جی بسری خون نکاره حکومته آوا بکه لورا سناریوی حکومت سناریوی koalisyonajı la Ankara'da nikaş kirin. Herkes libende bu ku de hilbjartina sarokatiya meclise da rengi koalisyonu henki de derke ve hole anji de bengaha ittifaka hedi diyar bibe. İro ev hilbjartina sarokatiya meclise jî bidawi bu ji AKP en berendamê AKP bu serokê meclisê. Em ê senaryoyên koalisyonê nîqaş bikin bi mêvanê xwe re û her wiha ji vir şûnda îhtimalê ku senaryoyên koalisyona dê çi bibin, nêzîkayiya partiye li hemberî hev di zimanên wan a siyasetê em ê bi hev re bi mêvanê xwe re nîqaş bikin beşa yekemîn da. Beşa vê duyemîn da jî em ê tecrîta ku li ser rêberê PKK Abdullah Öcalan tê meşandin em ê wî tecrîtê nîqaş bikin. Lê di destpêkê de ji bo siyaseta Ankara'ya em nîqaş bikin nûçeyekî me hebû nûçeyê me di derbarê hilbijartina serokê meclîsê dabû em vê nûçeyê xwe bi hev re temaşa bikin û derbasê nîqaşên xwe yê di derbarê siyaseta Ankara'da da bibin. Hüseyin Kocabıyık, Murat Koç, Ertuğrul Kürkçü. Di tura sêyemîn a hilbijartina serokê meclîsê de namzetê AKP İsmet Yılmaz 259, namzetê CHP Deniz Baykal 129, namzetê MHP Ekmeledîn İhsanoğlu 8 û namzetê HDP Dengir Mir Mehmet Fırat jî 78 deng wergirt. Vekili Sayın İsmet Yılmaz 258 oy. 29 boş oy, geçersiz 78 oy, toplam 547. Ji ber di tura sêyemîn de namzetan nekarîn 276 deng wergirin tura çaremîn pêkat. Di tura çaremîn de namzetê AKP İsmet Yılmaz û namzetê CHP Deniz Baykal ên ku herî zêde deng girtin ketin pêşbirkê. Gamze Akkuş İlgezdi, Ravza Kavakçıkan, Erkan Kandemir, Harun Karaca. Di encama dengdayînê de ji ber dengên parlamenterên MHP ku dan namzetên xwe nehatin qebûl kirin, namzetê AKP Yılmaz 258, namzetê CHP Baykal 182 deng wergirtin û ji bo serokatiya meclîsê namzetê AKP İsmet Yılmaz hate hilbijartin. Vecdi Gündoğdu Kırklareli Milletvekili, Selina Doğan İstanbul Milletvekili, Zeynep Altıok İzmir Milletvekili. Piştî Yılmaz ji bo serokê meclîsê hate hilbijartin, mijara Menaqeyê ku dê li şûna Yılmaz kî bibe wezîrê parastinê. Belê bi rêzalqan hilbijartina serokê meclîsê bidawî bû îro tura çaremîn jî qediya her tim serokê CHP Kılıçdaroğlu digo li hemberê AKP sadî şêst heye wek sê partî muhalefetê nîşan didan lê vê sadî şêstî nikare serokê meclîsê diyar bikin serokê meclîsê namzetê AKP İsmet Yılmaz bu serokê meclîsê hûn vê civînê vê hilbijartina serokê meclîsê çawa dinirxînin û nêzakatiya partiyan a li hemberê vê hilbijartinê û heman devê de piştî vê hilbijartinê senaryoyên koalisyonê dê çawa bin. Belê. Niha roja piştî hilbijartinê bala xwe bidê Tayyip Erdoğan bi evkirî evdîtinekê çê bikin. Deniz Baykal'a. Evet. Evî evdîtinê wan tu wextê ku lê mêzekî hevdîtinekî ne bir razîbûna Kılıçdaroğlu'ya. Hevdîtinekî dinê bû aslında. Ew senaryokê dinê wan dabû kirnê. Fakat wextê ku Kılıçdaroğlu ez ya wiha difikirim. Kılıçdaroğlu mêze kir ku ewa çûpêrê hevdîtin kir hat çawa navkê xwe pir eşkere nekirin. Tiştê ku wan xeberdana xwe kiriye divê de eşkere pir eşkere nebûye. Her çi qasî dibêjim me wa gotiye henekî tişta kes eşkere neke siyasetên kêwkî wî ye. Di piştî wî de Kılıçdaroğlu hepkî daha kurnazî kir. Kılıçdaroğlu gotin namzetê min tu ye.
نامزد ملتی belki hesabı kidin bun. Çünkü vakti ku tülü mezeki şeva ku helbijatın xalas tabi haberdan ev ki demin balkon haberdan balkoni. Tu bala xu bidi debi ki am disa serketine. AKP wanda kiriye debi ku ve bir hükümeti bir böyle meşandını. Hükümeti ki yani ne bir koalisyonu, niyeti koalisyonu ne bilecek? Demek ki plansazı ki vani beri heviye. Fakat vakti ku Deniz Baykal'la hat Kılıçdaroğlu şu ki götürdü namzeti mey. Namzeti kabul kırna ve aslında AKP daha o ki bizi diyar bu. Yani namzeti ve bu daha çünkü o diyecek bu nabişe MHP diyecek bu es HDP'yi nasıl nakın. Yani tren nasıl nakın yani. Avam manavi şiye, manavi ciye kutuli bi anne levme. Tüştü kutu baş zibeci az nebtarame, tüştü kutu xarab zibeci az nebtarame. Buna ku asla nas nakım tütüneyi. Sadi sezde unzal çıkar den girtiye. Belki de dasak. O fikri ramani viye. Jiyana viye ve. Çünkü bu dici. Ama vakti ku hate gişte okey. Koalisyon hevditin uçundun hatını. Kılıçdaroğlu lüvederi hepki tini kitiş da ve çavcı MHP'le şikant. Pır çav şikancıra. Ama aslında evi devleti yani vakti ku amledi bir demeden bezedi ki Rojava da tişteki tekirni. Hükümet dagirker Türkiye o serokomar Türkiye yek tişteki dibece. Şar. Vakit tişteki nabece. Denge şar. Vekti bir şarip karı bir kirab da meşandırı. Pişkirici ki bistine. En neziki bir şarip kiye. Evi kuvan halaki ku reberi geri kut daya bervan kabul naki kiye jivanca her şeyi kabul nakın ama evi ku pırd jivit sakına. Debi ku am çoğu bakadine. De mecida yakın. Her avayda digine hevdu MHP. İca MHP bir korunazı kır. Hani verci ki ku yani goten az ne okum. Ne Ali Kari Temen, ne Biterame, ne Ökdükün falan. Aslında bir de haberden yani plansazı ki diyare. Plansazı çoğu diyare. Vakti ku sadi şest lüvede dengene. Ava sadi şest. Yek habek ki amecuk ku yek parti ki Şeyh Abd Ali. Şu direk men dere AKP. Ben. Anne. Vakti ku ava tiştat beji. Ha vakti ku beji bona ku AKP. Disa saroki eki meclisi civi çiğne be, Türkiye bir beraber be, buna konu be. MHP denezi, MHP'ten deyne, şu AKP, JOK bu kadar, CHP bu kadar, CHP beri zane, batı bu CHP pera, ökinek Baykal nekran, Baykal bebeki listike gibi dünya bir yana, ziyad programlarken. Vakti seride hevditine ku sarokomara kir, li siyaseti de gelek nikaş cüda cihat kirin, veki ku سروک مجلس دی AKP بده CHP Deniz Baykal بده سروک مجلس وک koalisyona CHP AKP binav kirin. لی جبر شون دا اف سناریو دی چوا بلگور و سناریوی حکومت دی چوا آن اون کی جان سناریوی daha زیاده. Arat bala kubedi sarokumar. Peşketi dibine. Sarokumar Türkiye siyasete Türkiye AKP ödemeşandını. Sarokumara açıkçası bedevki بعملکی نه بدوکی دبیجی هر تشتیم از هر کس یکم جمله فرق نکن تک تشتی کی من هیه در که من parasına Türkiye yektiyor Türkiye viyat der çıkası dibeci ama Ali'den dibeci ko eka hükümet ve çavbi dibeci de viye AKP az viyat de fikrim adım ko AKP duhaza jivi MHP destek yapıyor. Çünkü vakti ku CHP bigirtana ve saroki meclise bir nişan nedana ve bu kadar tamam viyaj vara çünkü benge sen insan adam mecli insan iki tür şekil bu zani fakat vakti ku çava Baykal kırdı adayı ku derxistin adayı ku avaz merve ku yani stopist üzerine xistı adayı ku beri da wezareti kiriyecera o divi farasa tavan dazi ku en zede
دناف الشر ده عم بيجي كمان حكومات الشر عم بيجي نافيدين وعم بيجي نافي يقول كوادين صاني يجيبونا ويا كي اوكي وان وقت كنت لو كي وان بزاد كي حتى لو كدر دي ابدا ما شاندني كوبونا هالبجارتني كيلو ایرو هنکی شیروه اند تشتک دنیجی بالام کشاند هنکی شیروه کار دگوتن کو جبر کو بای قلب اردوغان را هفدیتن کر بو صدما کو هر دو بای قلب نیهل بجارتن بو صدما برتکا هنکی پارلمانترین ناو جهپی بخو بو صدما هنکی پارلمانتری دناو هدپی و مهپی دا جی دگرین حتی دبیجن کو بلکی جهپی وی هفدیتن نکره بلکی هدپی اف هلوست نشان ندا هون ویا چوادن الخینن شمز دست پی که دگم گو کلشتار اولی وقتی کو ویا چوپر هفدیتن چه کر سیاستمندار ترکیه ها گشتی نابیجم سیاستمنداری کو یعنی به گل سیاست که جوان نابیجم سیاستمنداری ام بیجن بورژوازی ترکیه دبر بعد بیجن دبی سیاست چیه کلمه گفتنو دگو سیاست دروه به دروه سیاست کردن یا ایجا جبونه که فکر و باوری بو حدوز ناکن yani ana vakti ku Tayyip Erdoğan para hırsı be şey diyecek ku Kemal Kılıçdaroğlu diyecek ku men tahaniye dünya tu çiden yok ki evet teşhi vakti avzana diyecek şey yani deste mi çi bu ya ne kadar mı galatiye biki zani listik serki çi bu sar Baykal çi bu sadeniz Baykal çi bu ev çağı او که چیه جرا گویی کنه آبی چیه بایقال طیب اردوغان طیبی شغله قدخه بود بون هالبجات نبی حقوق سر کمار و بایقال دور وقته ببیره و دست به که دا اکو قدخه سر کمار را کرانی مجلس بایقال بخوب دیسا هفدیتنه کیوان نپنی هفدیتن چی بود هفدیتن بنگاهی اشکره بود مال مراوتی بنگاهی چی بود اویا گفت تو وی قدرخه تو دنگ بدیمن در پارلمانتوی دا وی قدرخه سر مراکه از یوارن پارلمانتوی از تبعی سر کمار وقتی که هات جبای قال را استاد يعني بیا اشکره بود وقتی که هات دهاتن خود ازی ها گفتی انا جمع دعوا بکی مثلا روی او کیه مثلا روی گوریه گفتی دعوا بکی سرویه کی تبینی او هفدو زانن yani پر انسان ادویات فکرین دگوتن عجبه دبکو دنیز بایقال به هنکی پارلمانترا جهپی بقت هر تیکه بناب اوکیوان ناب حکومت 16 حب لازم وان چند حب لازمه؟ نه 18 حب لازمه 18 حب لازم ابواركم 18 حب لازمه حبكي وفكر قرشتار وغير قرناجي كر قرشتار يقول شيء قلت لنا مزات مي يعني باكي قرشتار وغير نقوت انا وباكي حبكي عشكره بزلالك مذاكر زو بيشي جيجر قلت لنا مزات مني قلت كذا درت نامزات مني وقتك بو نامزات طيب بيشي جاتا قلتني yalnız eviye هي yani روشا تركي اوا روجا دا روشا تركي فيها در اوكرني اگر حكوماتكي ويعني در روش باشي وبانكي وبدا اوكرني ما في شيء داود ولي بحقك ما في ويبدوي هو ويحبكي ادبين وهنا بيش تحر هو زوزو حكومتنا ايضا زادنا وصل جو قالك شيروفا كارد بيجن او صاروا كومار ناخذ حكوماتك هرب هالبجارتنا بيش هي اگر حكوماتك بأواكرن وبقوالسونا ما بيو بقوالسونا ما بيو و AKP'yi avakirin. Beynok dayının koalisyonu حكومة الشر. ام بوسكورت بردوام بكين. بله نها هالبجارتنا مجلسي سروكاتيا مجلسي هات كرن. دبی هالبجارتنه دا مهپه اشکرا دنگ ندابه AKP جی لی به هالوست آخو وک بو صدام کو سرو نامزد AKP به سرو که مجلسه یعنی وک دوین راست پشتگیری ندابه جی لی وک پشت برده دا پشتگیری هات داین اف نزیک دناف شیروکاره دا بو صدام کو MHP و AKP nezi hevdibun weki ku ede ihtimala koalisyona AKP و MHP jî daha weki ku xurtir dibînin hûn viya çawa dibînin û nêzîkbûna AKP û MHP dê ji bo pêşaroja Tirkiye siyaseta Tirkiye encamekî çawa derxe her wiha dê hikûmetekî AKP û MHP
ku de ji bo Kurda wateya wî çi be ji vir şûnda li bandora wî li ser Kurda û pêşaroja Kurda de çi be? Yani beri her tiştî aslında niha li meclisê li gorî em bêjin mehek berî niha tabloyek balkêş heye yani tabloyek em bêjin duwarê şîrovekirinê de çek zehmetiye dide şîrovekaran yani mirov veya de nerxandinê demê dawiyê de jî dibîne zehmetî dide yani. Çima ji ber ku mehek berî niha jî aslında li tevahiya Tirkiye nêrînek wisa baweriyek wisa hebû AKP dengê wê bikeve jî kesin hikûmetê ava keve ew qasî hikûmetê ava bike bibe iqtidar deng bigire. Yani bir parlamenterê terê hikûmetê bigire. Yani aliyê din jî partiyên muhalefetê jî pozisyona wa beliye politika bikin bediye işte gotinek dijberî AKP muhalefeta AKP aliyê dî AKP ve carî iqtidara xwe berdevam bike ji bo wê cephe zelal bûn ji ber ku cephe zelal bûn jî gotin jî zelal bi heta astekê lê piştî ev tabloya derketê holê di nirxandinên siyasetmedaran da mirov lê nere yên serokên partiya da lê nere yên em bêjin nivîskarên rojname û şîrovekara da lê nêre di vî warî de em bêjin gotinên naxoxî gotinên dijberî hev nêzîkatiyên cuda derdixe holê yek duyemîn jî Türkiye'de divan 10-15 salên dawiyê de di dema iqtidara AKP de mirov dibîne kalîteya siyasetê jî çanda siyasetê jî pir daketiye yani. Yani em bêjin ew atraksiyona ew aktivasyona siyasetê ew manevraya çareserî dîtinê an jî polîtika kirinê di üsluban da jî derketiye holê rehetiyek çêbike em bêjin di dema iqtidara AKP'de gotina muhalefetê kevşe ya iqtidarê kevşe ên ji ber ku denge derketin holê di vî warî de tabloyek ku xwendina wê zehmet jî çêbûye. Lê ev bu 3-4 heftê hilbijartin hate kirin bêguman di piş perdeya wê de we ji behs kir yani bi hevdîtina bi bay xwe re bigire gelek hevdîtinê wisa derneketin ser rûyê erdê yani di piş perdeyan da leyan qerê hevdîtinê nepanî pir hatin kirin yani vîya piçek ez bêjim kêfa nivîskara jî aniye ji ber ku nivîskarên hatan ha beşekî ji ber ku ew tablo me behs kirî alî zelal bûn ji ber wê yekê zêde ew performans nîşane dan li aliyê din jî tirsa AKP hebû dû warî de jî nedikarin gelek tişta bêjin ji bo wê yekê wisa di rojnamegeriya Enqereyê an jî di xwelîsên Enqereyê de aslında ev 10-15 sal bû dibêjin xweliya mirinê ser bû mirov lê dinêre aslında evek nû jî derdikevin nêrînê nû derdikevin em bêjin fikrê nû derdikevin pêşniyarê nû derdikevin vê gavê kêfa rojnamegera pir li çiye li Enqereyê polis wisa ketine nav tevgerê rojê dawîn gelek keliya li yani ji bo vê yekê aslında piş perdeyê de gelek tiş hatin kirin di serî heta niha da yani AKP du evê wê hebûn yek li Kurdistanê hata asta evê qediyanê yani asta tunebûnê li aliyê din jî li hemberî Kurda evek wê heye hem pêşketinên rojava me behs kir beşa yekemîn de hem rewşa ku gelê Kurd li Bakur AKP aniyê ji iqtidarê xiz di vî warî de hersek jî heye aslında mesela di daxuyaniyên Yalçın Axulan da mirov dibîne hemû heqaretwarî hemû tehdîtvarî ne dixwazin di vî warî de evek jî bigire yani di nav neynûkê de em bêjin belkî dixwaze tolek jî bigire ji bo vê yekê yani Sadam Avya Kurda dibîne belê yani bi MHP re ew bike bi MHP re koalîsyonek çê bike ev hesab kirin yani di medya em bêjin hewzê ya alîgirên AKP de jî derkete holê AKP çima hate serkar piştî 2002 yan jî ji bo ku bi rastî jî gelê Kurd dibin ew xwe de bigire dibin desthilatariya xwe de bigire hikûmetên Tirkiyeyê dîrokê de nîşan dide dema tên ser iqtidarê
hezin wanatinin ser iktidara kariye vardıkın anji em bejin aklı devleti kur beri her tişti de Kurdistan'ı bikari bizim deslatları da bikari anna kari ev kritera heri giringe yani AKP ne Kürdistan'ı ket iktidar bunu dakir yani şartı Türkiye'yi iktidar bunu ser bengeha Kürdistan'ı bikari bin desteği kadar bikari idare biki yani em bejin oyalama biki bimeşini ante nekaribi iktidar ser Kürdistan'ı mesela AKP qadiya iktidarıcı ket. Li vir pirsekî pir cuda dertkeve holê birêz Bozkurt. Niha heta niha hişmendiye Kemalizmê li ser kar bû. Li Tirkiye ew qediya bi dawî bû. Bi şerê taybet her wiha bûn partiyên tabele. Lê piştî wan wekî ku we got ji bo AKP anîn bû hikûmet û rê li vê vekirin bi tenê şertekî karbû li bajêrê Kurda siyasetê bike ew jî ol bû. Yani bi nasnameya xwe ya olî û Kurd jî bi nasnameya wî ya olî ve hatin girêda. Lê ku ev jî niha qediya ku li bajêrê Kurdan wekî ku hûn jî dibêjin ew jî bû wek partiyekî tabela. Ji vir şûn de gelo êdê dê partiyên heyê an jî partiyê ku nû ava bibin êdê bi çi rêbazê hewl bidin Kurda carekê din bi pergalê ve girê bidin. Ev pirsî ji vir şûn de derkeve holê pirsekî kritik. Belê. Yani bilaydin hapê ve nebin şu xwe pêvajiyeke yani dibêjin ya her zindiwarek duwelî de mezin dibe kal dibe dimire her dagirkeriyekî dest pê dike berfireh dibe û dimire. Merib dikarin bêje ji vir şû de kîja partî were bajarê Kurda tenê vebjêrkekî heye ew jî çareserî. Ancak bu çareserî dikarin. Rast e. Yek jî yani nirxandin eme eri demek ki olsa çe bu işte Kemalizm mer düşünüyor belki fersat oldu ser iktidarı ama duvarı perspektifika Kürt'e ne ideolojiya Türkiye ya işte 1924 meclise düyemin hatı avakirin hatta neha megoyat oldar da jî sosyal demokrat da jî Nejat Perest da jî aynıya. Bu ki nerina politikan ha AKP'nin hemberi Kürt'e meşne resmi ideolojiye Kemalizmiye. Em ya olsa bigrin benser ama meclisi yani bu ve ki megoya neha duvan polisin Ankara'da gelek tişt de guerin gelek hevditin tenkirin yani AKP divi varida xuyaya ku yani BMHP'ra ev bike koalisyona çekiyor Kürdistan'ı bir tavayı bir kadar aslında bir yara Kürdistan'ı tavayı kadar da duvan hevditin andajı de medyaya da derket hatta nivîsandin bir yara ev ku MHP'ra ev çebike yani hükümet çebike koalisyonek ava yani bike yani hûn bir senaryo AKP MHP xurt dibînin. Tabii beguman yani ev nezikatiya MHP ya da Aliye embejin helbijartina serokê meclisê de piçek vêya girê de MHP naxwazin sibê dema AKP ra koalisyonek ava kir serokê meclisê ji partiyek dervey koalisyonê be yani dixwaze partiyek koalisyonê be AKP be ji ber ku ew jî be endamek wê hilbijart wê koalisyonê û li hemberî serokê meclisê jî wê belkî baqanek du baqan an jî evek din zêde bixwaze ji bo wê ki bi vê hilbijartina îro zala derket were ku hevdîtinên di navbera MHP û AKP re heta astekî cidî hatine. Siyasete behev nakin, evek nakin belki sibê ji hev veqetin ama politika AKP'ya vivarî da ji divê mirov lê binêre. Yani pirsekî nîxa şekîbê hûn nirxandina xwe bi wê vegirêdayê berdewam bikin ji bîr nekin. Di nav nîxa şekîdinê jî hebû digotin ku viya rengê axaftinê wan da jî xwe dida ber cudahiya Serokkomar û Serokvezîr. Serokkomar herî zêde dixwaze bi MHP re koalisyon çêbibe lê Serokvezîr Davutoglu bi peyamê xwe helwestê xwe daha zêde germ mahî li hemberî CHP nîşan da. Gelek şîrovekar xunciknivîsê Tirk jî dibêjin Serokkomar MHP dixwaze Serokvezîr
CHP dixwaze. Divir da bi MHP re koalisyon meriv dikare bêje ku carek din wekî we jî got serokkomar bandor kerbo. Meriv dikare vê şîroveyê lê zêde bike. Bêguman yani daxuyaniyên AKP yên dijberî Kurda ên dijberî Rojava gevxarina li Rojava em bêjin yani ew rewşa li Rojava rewşek nûnî ne ev 3-4 sala li Rojava em bêjin Kurda ji xwe re pergalek ava kiriye artêşek ava kiriye wira dibim ewa xwe da dihêle tiştek nûnî ne ama divê heftê di heftê dawiyê da derxistina holê li ser vê yekê em bêjin daxuyaniyên dayîn gefên dayîn aslında piçekî bi tabanê MHP re an jî bi MHP re peyama ew ê ez ê bi we re vê polîtikayê bimeşin Yani bilgeha vê koalisyonê ava kir bi tabii yani ev peyama wê ye yani dijî Kurda MHP çi dixwaze divê dijî Kurda şer bikin ez ê piştgirî bidim hemû evên we pratikên dijî ewa Kurda yani dijmineya Kurda li ku be elwirim ez ê bi wî re koalisyonê bikim AKP jî divê warî de mesela got madem ki wisa ez ji te nijadperestirim ez ê artêşê bibim Rojava hemen şer derêxim ez ê Kurda li wir asteng bikim ez ê li vir niza em bêjin li Kurdistanê operasyona bidim dest pêkirin ev nîşaneyên vê yekê ne yani bi vê yekê jî yani aslında koalisyonek di navbera AKP MHP de derkevtû di aliyê zihnî de jî di aliyê hişmendî de jî aslında nêrînê siyasetê de jêde ji hev dur nînin yani hem ev yek jî faktoreke ji bo vê yekê aslında MHP bi zanîn ji bo ku hevdîtînên pişt perde hatîne kirin ev yek farz kir biçek tabloya derketê yani koalisyon sanki amade ye wekî kon dibêje wisa koalisyon ez dixwazim du gotin alê zêde bikim ji nirxandina ev derdikeve koalisyon ser neyartiya Kurda ava bû û ev koalisyon hikûmeta ava bibe tê wateye hikûmeta şer a lemberê Kurd aynı wisa yani encama vê yekê hikûmeta şer wê hemberî Kurda bê ava kirin li aliyekê AKP wê ewa xwe bide yani hem ew tola xwe ya da hilbijartina heftê xeziranê de an jî em bêjin pêşketinê li hemberî Rojava ji bo wê yekê yani ketina we nîqaşî we yên Rojava hem vê yekî re gerêde hem jî bi rastî jî dijminahiya we ya li hemberî Kurda dixwazin yani bi awayekê bi müdahalekirina Rojava cardin Kurda mesela en azından 40 sal 50 sal paş da bibin yani Armanca ku jî he divî warî de jî mixabin hişmendiya we destur dide yani mesela di pêkanînên Daişê de gelek endamên AKP heta parlamenterî wê gotin Xwedê guleyê we kêm neke bikujin yani divî warî de di aliyê em bêjin exlaqî çandî de jî pirsgirêkekê najin yani em ev hikûmet koalisyon senaryoya teva xalekî deynin derbasê mijarekî dibibin wekî ku tê zanîn ev di mehûnî ve yani ji 15 Nîsanê avrêlê vir ve tecrîtekî li ser rêberî PKK Abdullah Öcalan tê meşandin ev tecrît li ser civaka Kurd dibe sedema nerazîbûnan ev çend rojin her tim ciwan ojin çalekiyel dar dixin her wiha saziyên sivîl bertekê xwe tînin ziman dîsa çepgirê Tirkiye Serokê Partiya ÖDP DSP her wekê de Sosyalîst Serokê Partiyên çepgir ê Sosyalîst Tirkiye jî do daxuyanî davûn çapemenî li hemberî vê tecrîtê ji bo berdewamiya pêvajoyê hewceyek ku demil dest ev tecrît bê rakirin her ku diçe ev tecrît berdewamiya tecrîtê tê wateye ku bertek o germahiya kelejana Kurdan nerazîbûna civaka Kurd. Niha di derbarê vê de nûçeyekî me heye herê dawî bangewaziya parêzerê rêberê PKK Abdullah Öcalan hebû daxuyaniyek bi raya giştî re parve kirin parêzerên Abdullah Öcalan Rêz Abdullah Öcalan vê daxuyanî em temaşe bikin û bi hev re em ser tecrîtê nîqaşên xwe berdewam bikin. Belê ku nûçeyê me amade ye bi re heval bidin ser ekranê.
داری تجرید الهمبری موکیل وان پک تینر خاندن کرن و دست نشان کرن کو وزارت داده الهمبری اوجلان سوچت که ji parêzerên Öcalan Meral Atasoy diyar kir ku rêberê PKK Abdullah Öcalan ji sala 1999 heya niha dibin tecrîdê de û dazanî ku pêkanînên li girtîgeha îmraliyê pêk tên di hiqûqa Tirkiyeyê de cihê wê tuneye wanî ziman ku Wezareta Dadê hevkariya suç dike. Şimdi bakıldığı zaman Sayın Öcalan'ın 99'dan bu yana 1999'da İmralı Adası'na da kalmasına başlamasıyla bu yana tecrit koşulları hemen hemen her dönem kendini göstermekteydi. Ancak AKP iktidarının ve AKP hükümetininle başlayan bir süreç daha farklı bir noktaya geldi. Bu süreç daha da ağırlaşarak devam etme noktasına geldi. Şöyle açıklayayım. Örneğin İmralı Adası'nda ve İmralı'da Sayın Öcalan'ın koşullarına baktığımız zaman şu an Ceza İnfaz Kanunu kapsamında diğer hükümlülerle aynı yasal düzenlemenin sonuçları gerçekleşmiyor. Parêzer Serhat Erenci diyar kir ku zagonan de parêzer her tim bi mewekîlê xwe re hevdîtinê bike mehê du caran jî malbat hevdîtinan bike heye û got ku ji ber hevdîtin pêk nayên Wezareta Dadê suç dike. Aracısı olan heyetle görüştürülmüyor oluşunun kendisi hem iç hukukta yani kendi hukukuna, kendi mevzuatına aykırı olduğu gibi uluslararası hukukta da bunun yeri yoktur. Parêzer Gülşen Özbek jî diyar kir ku tu aliyê tecrîdê yê zagonî tuneye û dewlet bawayekî fermî suç dike û balkişan ser pêvajoya çareseriyê û got ku şertê domandina pêvajoya çareseriyê azadiya Öcalan e. Tecritin kaldırılması değil aslında. Tecritin kaldırılmasından daha öte Sayın Öcalan'ın toplumun tüm kesimleriyle birleşmesini, temas kurmasını, diyalog içerisinde olmasını sağlayabilecek ortam ve koşulların yaratılması gerekiyor. Bunun için de bu koşullara en uygun zeminin hazırlanması gerekiyor ve gerçekten bu sürecin ilerleyebilmesi Sayın Öcalan'ın özgürleşmesiyle sağlanabilir. Tecritin herhangi bir yasal durumu olmamış olması da dikkate alındığında Belê me bi hev re bangewaziya parêzerên Birêz Öcalan godarî kirin. Piştî ku 1999 nehan da bi komploya navnetewî bi girtina rêberê PKK Abdullah Öcalan wekî ku tê zanin her tim li hemberê wê zagonên taybet ketin meriyetê. Her tim dewleta Tirkiye mixabin zagonê xwe jî, make zagona xwe jî bin pêkirin gelek cara. Niha jî carekî din jî tê bin pêkirin. Mafê ku ji bo her girtiyê rewa tê dîtin. Ku malbatê xwe hev dîtin, parêzerê xwe hev dîtin û her wiha vana mafê rewayê gerdûnîne ji bo tevahiya girtin. Lê ev maf ji bo kesekî ku heya niha wekî Kurda ku heya niha ji bo wê îmza komkirine wekî îradeya xwe dîtine her wiha dewletê muhatap girtiye pêvajoya müzakereyê daye dest pêkirin mîmarê pêvajoya çareseriyê tê pênase kirin. Li hemberî vê kesê ev make zagon tevahî carekê din tên bin pêkirin. Hûn vê tecrîtê çawa dinirxînin û ev tecrît ku berdewam bike dê encamê çawa bixwire biafirîne. Belê. Yani wextê ku dilê mêzekî helbijartinê berê helbijartinê vî tiştê dest pê kiriye. Yani mehekî berê helbijartinê vî tişta dest pê kiriye zêdetir dest pê kiriye. Ew hevdîtin û çûndin û hatin de berê de wextê dilê mêze dikê berê wextê ku diçûn em bêjin ku heyetekê hebûn. Ava heyet Birêz Xetîb Dîcle bû. Heta em diya kan bêjin ku rêberê gerê Kurd wextê ku tiştê ku wan digotin ji wan re digotin tiştê ku bê înkarkirin û neyê qebûlkirin jî tê tune bû. Hema digotin sebr bikin. Wê çê bin. Di Tirkiyeyê ew ê ku pêr hevdîtin çê dikin serokê rêberê gerê Kurd re hevdîtin çê dikin digotin hêdî. Ama Tayyip Erdoğan wî çaxê serokwezîrtî dikirin serokwezîrtî de zî digotin ki devlet pêre hevdîtinê çê dike ez pêr hevdîtinê çê nakim. Ama wextê ku tilê mêze dikî ya vê çi mejiye wa çi veresaat yani devlet kiye Türkiye.
بله تو چی شغلی ته چیه شغلی دولت کیه دولت کی جایه و دم بدم جی في حقا فیدان وقتی کو حقا فیدان زی تمثيل حقا فیدان زی yani de her avayda gredayı bu. Yani bir yek rol şevekida yek şevekida kanun ekidar khist haqiq fidan خلاص kır. Jibuna kunara lepersini. Bu kitabını çap. Bir خلاص kır. Ev gor şirobayan digotin xo خلاص kiriye. Jiber ko ser hakan fidan da digotin dixwazin wî bigir. Mesela çiye zani mesela dibe dara yani em bejin ku ana godari okey Parizler Rebergeli Kurtmekir. Ama denotu nahada hatta bir yani ama tercihtiye. Ama bana kadaka hene wî waride baldar bu Türk'ü ana eğer cana ses kırne çundun o atın kırne falan zi o cubuna mafi o kırne buna uditin o çundun o atın o öke kırne falan. Az viçağı de federasyonu da bu tahtfete az federasyonu da bu federasyon Rebertiya federasyonu da bu çün gotum çiye disak tercih tabu ser Rebergeli kur yani gotum çima vad kanani yani ama orta havini maruf dreve gibi ki kana bir dreve bira hakiki tadı min ara ek biz de qraf edibine var dreve gibi ki yani biraz seri insan da meji insan bira bir kolay tişki rast beşi to orta havini adamın demin hava muhalefeti yani de be ne kare herhalde yani Saddam'a tecrit çiye düşmandiya ko tecrit de çekiren ana bana ko bide yani vakti ko ana vi tecrit despekna vakti ko tuli meze ki Tayyip Erdoğan rabu tişteki ko tene tecrit despekliye ko ta psikolojik kurtuna pişti rabu gotin çim masa şavat ya danni masa havdistini ku heyetin Duran Bülent Arınç got ku her tişt li gor der agahi wê da hatiye çekirin. Haya wî ji masê jî heye, kî li masê li kuderê rûnê haya wî jî heye, daxuyanî haya wî jî heye. Siyasetmendarê ku insanê ku di Türkiye'de dijî viye baş zane. Yani di nav AKP'de û îrozî bê Tayyip Erdoğan yek livekî yek nikare bidicikî. بدزیکا بکت شکی بکن، هر تنکی چیه بکن، همه تشتیکو به طایب اردوغان تشتیکو جداسی خصوص نکریه. یعنی او دبین کو او گمی بیه، همون دستی بیدانن، برنامه سستناکه، سستکرناوی چوندناویه، سستکرناوی چوندناویه، و یا باش زانه. جبوناویه که yani eğer ama ben bilmiyorum ki 2013'den da Nevruz'da da xaniya ku vakti ku ama zuzu kır gotu bişinen bir her İmraliye bir hafiften şey bikin bir bilgisayar Nevruz'e gelek Türkiye hemu keyif kır insan hemu keyif kır gotun vay aşitikin anlat herkese bir keyif bu bir milyona Kürt katın nav kolana milyona Kürt katın qadan Nevruz'daki bir keyif bir coş hatta vakırni ama kim ya biliyor ki kır Kısa Tayyip Erdoğan bi. Yani vakti ku ambejü habur de vakti ku evki ku hanin ambejü ku gotum bira varın teslim ben amen ki gav bavejin falan de habur ya da. Ama ise beşli atala vantışta kırı. De bejin u paşta darın, de bejin u paşta çundun heye. Ama eviya icar viya tiştek hata kabul kırın. Ambejü ku o de ben akılmend تدي دوتن لو تدي شيء سحب انسان طيب اردوغان شيء نكر وانا شبونا كو في بيواجوا مذاكره حق شيء تركيا بلا كرن مركز بك طيب اردوغان بيا شيء نكر طيب اردوغان وعقل من دبيجن جوانا من شيء دوتن عقل انسانlar eri akıl men شيء سحب انسان او كرن شيء تركيا جران هم او كرن rapor هم وای diyar çiye de Türkiye'de belki perhendikciya gotunna fakat parayı götüren aşitik gibi kalsın. Am şarkı ne kalsın. Türkiye'si ki ne götü avla ucana nevditin bir şey nebi. Türkiye'si ne götü bir inle nevditin ki şey nebi. Ama rapora aşkara bu. Celalettin can bukur bu ve aşkara kır. Aşkara kır götü viye. Tayyip Erdoğan bıçağı söz da bu an. Söz avi raporu ve adeglim tişteku ziyade çider ki ve servi avay ami projeyi ko o evki okubdu meşandırı. Bel. Ama van tişte vakti hemu hatın çekirini ilo o masaya ku debi ku makulopani kiriye. O tişte ku gotem biraz sazi sivil az ibra çavesi em de bejin yani gözetlemeci
Evi ku her buna vazi masaki çekir. Ki evkede çapmayı da meher tişti dit. Nizlanım işte oradaki dini çekirim. Zindan edini kaside hep insan edini mesela bir nüvederi gotum bravana zibonjira söze sekreter bir beş çekirni. Şevremendi biraz çevrili vederi. Kesin birin vedeci joko. Kesin ko. Tabii bu sekreter ya biçin vede ev çun. Çun yani en dayı da gotum hamile yıldırım cimemiz biz gotum ya mekvası falan atıyor. Bana hemu biddam sanki besar hoçe ne bu? Bale. Bırakasın siker. Ama diye bejim. Hava kaxu bu kadinem darbası. Ha diye bejim. Yani eğer İro serreberi geli Kürt. Eğer İro tercihte ki tem meşandını ef tercih nefser reberi geli Kürt'e. Ef tercih ser Kürt'e tem meşandını. Jivirem berdevam bik. Ama ser Kürt'e tem meşandını. Bale biraz bozkurt. Gelek caran ev tecrit hat carbandın. Her careci bu sadama narazı buna gelek Kürt o herman deminde berteki hişkatı nişandan gelek careci devlet neçarma her be saroke PKK'ra hevditina pek buna carek de bu vi Kürt'a de ravestandı. Naham dinerin carekidin ku evkas dizanın ki o hassasiyete Kürt'a lehember ve tecriti gelek giringe carekden hewl didin bi hassasiyeti ku dileyzin o her waha weke HDP projeya rêberê PKK tê nazanin ev proje jî ji hêla gelvacî bi erênî bi heftê Hezîranê de hat erêkirin ku derdorê siyasetmedar wisa şîrove dikin gelek siyasetmedar ev projeya wê ku aşitî xwaz wekî ku birêz Alkan jî anî zaman projeya wê ku aşitiya gelan peşa roja Tirkiye ji bo peşa roja Tirkiye aşitî guncav dibîne jê li gel vajiyata erêkirin lê ev kîjan hişmendiye an jî em vê hişmendiye hewl dide ji çira xizmet bike ku carekê dinê bi vê tecrîtê dixwazin hassasiyeta Kürt'a bileyzin û her wiha ev kesê ku projeyê wî ji hêla gel ve hative erêkirin çima carekî din bi tecritekî wisa ra rûbirû dimîne. Yani aslında rewşa Birêz Öcalan êdî divê mirov di çarçoveya tecrîtê de û rakirina tecrîtê de nîqaş neke yani. Ji ber ku em ne di şert û pozisyonek 5 sal beyî nihadane 2 sal beyî nihadane an jî 10 sal beyî nihadane ev pozisyon guherîne yani. Ji bo wê yekê jî êdî yani hükümeta AKP ancak hükümetek be serkar destur bide heyetek biçe grava imrali an destur bide parizer malba biçen diye çerçeveye de derket yani. Ev per zalalet be yani benuye pere de gelek avdar baz bu. Revşan hatiye pozisyonan ha Birêz Öcalan hatiye embejin projeyin ve nirxandinin ve xwendina wî ya siyasetê bandora wî ya navgelê Kurdan navgelê rojhilata navîn de asta cîhanê de hatiye rewşek din. Yani ji qunaxekî nû hûn divên gere hewceyê dest pê bike. Bêguman êdî ji wê qunaxa berê mirov dest pê bike xeretiye yani en az da wê em bêjin pêvajoyê paş vebe wê hin destkeftiya paş vebe Birêz Öcalan ji tucara rewşa xwe roja birine İmralı hatta nehaj tucara rewşa xwe li gorî huquqa pozitif nenirxand yani rewşa ku sa jî tune yani ji em bêjin têkoşîna Öcalan bigire ji felsefeya wî bigire ji em bêjin siyaseta wî bigire di nava dîrokê de ji mirov lêbinê re di 30-40 saliyê dawiyê de ev komple navnetewî politikayên li ser Kurdistanê tê meşandin vana tewa xwe yani dervey huquqa Tirkiyeyê danê aliyekê dervey huquqa gerdonî ya Yekîtiya Avrupayê dervey wan huquqa ne jî rewşa Birêz Öcalan rewşeke em bêjin wijdanî û
ahlaki ve felsefi ve politik yani ideolojik yani. Ve çerçeve ve ideolojiye de mirov bigredes. Ne pozisyona Brezo Calanya embejin ideolojik siyasi sekne ve projeyin ve felsefe ve de kişican aslında lugori 10 sale berine da asla kusadan neydi? Usal İmrali Beyketin tüccarane hadi girtin şu. Brezo Calan bi derfetin xwe hem gelê xwe hem şahsiyeta xwe hem gelên bindest gelên rojlata navîn anî astekî yani. Digo yani Brezo Calan digo ez hindir de belki avayek fiziki tevgerimi serbestiya hareketlerini hatı da sinir kirin ama fikrimi azad ki hela tevgera gele Kurdveci hela dostun gele Kurdveci hela tevgera azadiya Kurdveci her tüm olsa Brezo Calan ki kesetek azad hat şopandın ku nerin ve milo lednerin rojava bigrej başur bigre Türkiye bigre qadana netevida barxadana mirovahi yel hemberi faşizmi barbariye da ne qadana netevida ve ki embejin filosofa ki ve ki hemen deme da analistek peşengek ideolojik hemen deme da rojlata navin da ve ki sazmankarek pergalak nu ya cihanı derket yaholi bu bir ekeci nehap ve nikaşek bemeşandın liser Öcalan Brezo Calan bir de kengi azad be Bengava azad kırına Öcalan dve çava be devleta Türk ve be meşandın ne bu dve gele Kürt dve varida helvest akwa nişanda yani Roja Brezo Calan birine İmrali hatta naha gele Kürt dve varida mesela ev helvest akwa hindi çe Kürt keci gireday Brezo Calan'a gireday felsefeye gireday projeye yani proje hedefi aslında Brezo Calan 2002 da proje avet oldu. Ev proje pek hacı dibin navi yekitiye hezan da sadi derdora haftaj dengird ama muhabın fikrini Calan hingi ne hatın fam kirin. Diğer ku strateji kir valahiye kebu dve valahiye de belki pozisyona şertu mercin siyaseta rojlata navin Türkiye nerin alhemberi gele Kürdüye demede proje ki AKP ikame kirin düşünaveye ki ama Öcalan hingeci 2004 da Pirtuga xaya parasına geleki de destişen kir kur rojlata navin bahara gelan ve dest bebike. Yani emtahatın davuya bername xon qalben peyve hevoke xu kom bike. Beni yani bu ve ki aslında kesin ha به چابک امبیجن بهوده بچی دخوازن Öcalan tekiliya و به جواکیره ببرن سدم اوه اکیا بینگهینه و دبینن کو فکر Öcalan ne tane nav civaka Kürt'te nav civaka Türk'teci nav gelin cüda da olen cüda da mezhebin cüda da roşulata navin cihanı evak dibine bersevek dibine xadili derket ne derket ve dağarınızın ve tekiliye qad biken yani ev tekili hevldana ve ekici qadkirna ve tekiliye qadkirna aslında aşitiya roşulata navine kesin ilo hükümet AKP politikayın devlete Türkiye astangi ekmezin danine peşiya aşitiya roşulata navin helvestek jinahape ve nezikatiya lehemberi Öcalan ya adi devleti ve nezikatiya aştiye ne tane aştiya nabara Kurdu Türkandıra aştiya nava hamu gelu mezhebu olan Türkiye o her vahayin roşulata navinde yani jibu ve ekici vebala ve ekici ve mazım be dişte kusa derke be holi encam o jü mazime o az bavar nakim yani hatiye asta kusa yani Türkiye Kijan parti, kijan hükümet be avakırın, bela be avakırın, ne karaydı, irada gele Kürt, irada projeyin Öcalan derxisti holi, irada van gelen, yekitiya, bratiya van cüdahiyan, ne kara astank bike, dema astank bikeci, ne kara beyxtarı, jixtarı bike. Bale. زور سپاس بۆ تەبلیغبوونەوەی بەرنامەمە بڕێز ئاڵقان بڕێز بۆسکورد بۆ تەبلیغبوونەوەی بەرنامەمە زۆر سپاس دەکەم دەما کوژمە ڕەهات بەقەتاندن لەبەر بداوی بۆ ئەم نەچارن بەرنامەخوا بگرن بەلێ تەماشەوانە نێژە بەرنامە تایبەت لەبەر بداوی دبە بێبیە کو بەرنامەکی تایبەتە ئەم بە هەڤرا بن بمینن لە خوۆشیەدا دەمەوە خۆش بە